Silav, ez danî me. Li Sanîtona Kalîforniyayê li navenda herêmî wekî koordînatorê xizmetê kar dikim. Îro ez dixwazim bu re xala çeremîn ya rêbaza HCBSyê nîqaş bikim. Mafê serxwebûnê. Li gorî vê xalê hûn xwedî mafên serxwebûnê ne. Serxwebûn ew e ku bijartinên derbara jiyana xwe de hûn dikin. Hûn hil dibijêrin, hûn ê biçin ku roja xwe çawa derbas bikin û bi kê re hevaltiyê bikin. Heman wekî ku birayekê, berfeşîrekê û gogekê pirsendeka mezin a serxwebûnê daye Steven. Wey, her bijî heyran ji ber ku te ev çalekî hilbijart kêfxweş bûm. Ev qoltuk gelekî xweş in. Spas dikim heval. Dexter hesab kir ku ji bo girtina goganciyê herî baş ev dere. Saet xweş, tu niha tiştekî xwarinê dixwazî gelo? Garisê qelandî, soda, an jî ew tiştê ku ez herî zêde jê hez dikim. Berfeşîr! Ka ez bifikirim. Ez çi dixwazim? هيا لدنو حز بيزبول دكن وحز سركبتنين بزيد دكن ويدا ميدي بركيفا وش برايح ومرونا ورا برايح شامبيونا دنيل قاداش هفتان لستان دا همرو تي بشش کرنج بون کاربن بکرند دی هم 21 سالی بن Ez biraya Homerun dixwazim. Başa heyran, dikarim te bibim tu birayekê bikirî. An jî dikarim bo bi serxwebûna xwe bixebitim. Başa yani, ev fikrekî pir baş e. Em dikarin piratiyê bikin. Helbet, gelo karta te heye ji bo tu perê bidî. Hesab, Hesap? Bawerim tenê bi peran difiroşin. tu pir komîkî. Cüzdana min heye. Nasnameya te ji kerema xwe? Pir fotojenîk e. Tu dizanî tê herî ku derê newsa? جبیر نکن برايح همرونه دنيل قادا هفتان لستان دا همرونه تي پیشکش کرد Belê, qata heftan. Spas dikim. سپاس خوش Ya herî girîng jî, tu dizanî tê çawa vegerî? Em li beşa heştan rêzaliyê li qoltuqê sê û çaran e. Rast e heyran. Ji bîr neke, heke tu wenda bibî? Ji asayişê bipirse em dikarin çawa biçin beşa heştan rêzaliyê li qoltuqê sê û çaran. Hêviyê birayekî Homerûnê bide. Belê, dikarim nasnameya te bibînim? Kerem bike? Spas dikim, hin tiştekî din dixwazim. Çi we heye? Tu kirekeran dixwazî? Na, spas dikim. Baş e, çorekan dixwazî? Naxwazim. Kartol? Bisekine. Belê. Na. Baş e, birayeke Homerûnê tê. Ev $7 dike. Ya rastî, tiştekî din jî dixwazim. Hey Venus. Wey, bi rastî tu bi ser ketî. Saet xweş heyran. Spas dikim. Min tiştek iştekirî. Çi? De nalo? Berfeşîr. Wow, te çawa pê derxist? Gelo tu sihêrbazî? Newaze. کالی بنیرن چواگر بی آلی گری ببن قادی Steven bi alîkariya Venus çû maçekê beyzbolê li ser armancê xwe xebitî û zêdetir azadî bi dest xist. Mafê her kesê heye ku bi dema xwe û perê xwe ser bi xwe bijî. Ji bîr nekin. Tîma we ya plankirinê di her karî de ji bo kesan dixebite û kesê di navendê de duyî.